Avalên hêja merheba ji we re. Di vê vîdeoyê de ez dixwazim ku hinekî ji we re behsa felsefeya kînîzmê an jî em bibêjin dibistana kînîzmê bikim. Di dîroka felsefeyê de dema ji alî filozofan ve felsefe hatiye kirin, piştî demekê ji wan felsefeyan hinek bûne felsefeyê sistematik û mîna dibistanekî felsefî di sedê salan hebûna xwe berdewam kirine. Vî awayî jî mîna dibistanên an jî em bibêjin ekolên ferasetên felsefî hatine dîtin û pejirandin. Ferasetên felsefî yên serdema antîk her çukasî li gor hinek şert û mercên wê demê û li gor hinek krîterên demkî binavên cihê hatibin binavkirin jî meriv dikare wan bi awayekî giştî wiha jî binav bike. Dewra beriya Sokrates ji dibistana Miletê, dibistana Efesê, dibistana Eleayê, dibistana Praniparêzê, dibistana Atomparêziyê û ji filozofên sofîst bekte. Dewra felsefeya Yunan a klasîk jî Sokrates, Platon, Aristoteles, felsefeya Helenîstik, şık parêzî, stoa parêzî, Epikurus parêzî û kînîzmin. Wekî zanîna we ye kînîzm wekî dibistanekê dawî jî li vir hatiye daweşandin. Kînîzm an jî em bibêjin kînîzm dazanîna Georgia sê sofîst û Antisthenesê şagirdê Sokratesî ye. Damezranerê vê felsefeyê Antisthenes e. Li gor hinek nêrînan navê peyva dibistana kînîzmê ji peyva Kiyonê hatiye ku wateya wê jî kûçik yan jî kûçikî ye. Ji ber vê yekî jî dibistana kînîzmê di loda dibistanên Sokratesî de tê dîtin û nirxandin. Antisthenes wiha bawer kiriye ku mirov ancak biriya erdemê yan jî bisaya erdemê dikarin bextewar bibin û ev erdem jî ancak bi redda xweşiyên dinyewî yên wekî malhebûnê, xwîtî, malbat, dîn, irf û adet û hinek nirxên din yên civakî dikare pêk were. Lêbelê keşkî ku kînîzmê baştir daye nasandin bêguman Diogenes e. Diogenes li gor dazanîna kînîzmê jiyaye û destê xwe ji xweşiyên dinyewî şuştiye. Dîsa tê gotin ku jiyana xwe di bîdonekî de derbas kiriye û xwestiye ku nebe hewcedarê tu hilberên civakê. Klînikiyan xwestine ku destê xwe bi temamî ji pêdiviyên civakê bişon û nema li gor civakê bijin. Ji ber vê yekê jî bi nêrînekê nebaş li zewac, malbat, xwîtî, irf û adetên civakê nêze kirine û li dijî wan rabûne. Prensîpa wan a sereke û herî giring erdem e û ji peyva erdemê jî fama azadiya mirovî û serbixwetiya derûnî dikin ku jiyana xwe jî li gor vê yekê berdewam bikirin. Bêguman têgihiştinekî bi vî hawî ancak bi zanînî dikare pêk were wate meriv ancak bi zanayiyê dikare xwe ji pêdiviyên civakî rizgar bike. Ji bo wan zanayî û ahlak ne prensîbên nedîtbarin. Lêbelê ew prensîbên ku bi awayekî berbiçav divê werin jiyîn û sepandin. Lewma jî ji bo wan kesayetiya Sokrates mînakek baş e û rêz lê tê girtin. Li gor baweriya kînîzmê divê meriv bitene xwe bispere xwe da ku têra xwe bike watê bikare bi jiyanekê xwedî erdem bijî. Civakîtiya ku mirovan li dijî xwezayê berfireh kirine beredayî ye û bi gêrî tiştekî naye. Ji bilî vê yekê mirovan bê asıl jî dike û dibe sebebê dejenerasyonê. Li dijî vê dejenerebûnê jî jiyanekê sade û sürüştî parastine. Dibistana kînîzmê û Skenderê Makedonî. Skenderê Makedonî yan jî em bibêjin Skenderê di Kuloç ku şagirdekî Aristoteles e bandûrekî mezin li dîrokî kiriye û dîrokê guhrandiye. û felsefe jî ji wê guherînê gelekî ketûmet bûye. Skender di demekê gelek kin de beşekê mezin a Bakurê Afrikayê, Rojhilata Navîn,
İtalya û Hindistanê dagir kiriye. Devletên bajarî yên Yewnan hilweşandine û ketine bin hukmê İmparatoriya Skenderê du Kuloç. û ji hêla çandî ve jî serbixwetiya xwe wenda kirine. Skender li hemû deverên ku dagir kiriye bajarên nû ava kiriye û ji Yewnanistanê Yewnaniyan aniye û li wan bajaran bicih kiriye û ji wan bajaran artêşa xwe îdare kiriye. Piraniya koloniyan bijinên xwe cihî re zewicîn û nüfusa bajaran gelekî zû hate guhertin. û bû kozmopolit. Lêbelê ethosa rêveberiyê û zimanê bajaran her wekî xwe û Yewnanî ma. Di dawiyê de jî tamamiya cîhana kevin ji aliyê bajarên Yewnan ve hatin birêvebirin. Ev dinya jî wekî dewra ancî em bibêjin cîhana dinyaya Helenîstîk tê zanîn. Di vê devrê de bajarê herî giring bêguman li Misrê bajarê İskenderiyeyê ye ku navê xwe jî ji İskenderê du Kuloç girtiye. Ev bajar di demeke kin de bûye navenda çanda namnetewî û perwerdehiyê. Dîsa meriv dikare bibêje ku kitêbxaneya İskenderiyeyê yekêm kitêbxaneya navnetewî ye û nêzîkî 1000 salan xizmeta feylezof, lêkolêr, ramangir û xwendevanan kiriye. Her wiha wekî kitêbxaneya herî zengîn û giranbeha a cîhanê jî hatiye hesibandin. Heyama Helenîstîk berî zayînê di sedsala çaran da bi hilweşandina dewletên bajarî yên Yewnan dest pê kiriye û hete damezrandina İmparatoriya Romayê 300 salan berdewam kiriye. Di vê demajoya 300 salan de çand û medeniyeta Yewnanî di hemû deverên cîhanê belav bûye û komara Romayê jî di rewşekê wiha de hatiye damezrandin. Her wiha Xristiyanî jî di vê cîhanê derketiye holê. Wê demê Filîstîn jî metingeha Romayê ye û lewma jî ehda kevin bi Yewnanî hatiye nivîsandin. Piştî mirina İskender İmparatoriya wî hilweşiya ye û şerên hizbî dest pê kirine. Herçukasî yekîtiya wan ya çandî berdewam kiribe jî dubendiyên siyasî xilas nebûne. Di vê devrê de çar dibistanên felsefî derketine holê ku ew jî kînîzm, septisîzm, epikûrosparêzî û stoaparêzî ne. û meriv dikare bibêje ku dengvedana taybetmendiyên vê devrê ne. Ev çar dibistanên ku me qala wan kir herî zêde li ser ewlehî û bextewariya mirovî rawestiyane û ji bo mirovên medenî li rê û rêbazên ewle, aram û xwedî îstikrar geriyane. Cara yekêm qînîkî derketine holê û di dema me de jî meriv dikare wan wekî mirovên dijraber yan jî ne li rê bihesibîne. Antisthenesê kalîkê wan şagirdê Sokrates û hevdemê Platon bû. Heta ku bûye mirovekî navsere di pergala aristokrat ya felezofan de ermekî xweş derbas kiriye. Lê piştî mirina Sokrates û hilweşîna bajarê Atînayê dilsar bûye û xwedaya alî û jiyanek sade û aram jiyaye. Piştî demekî jî libasên rênçberan dixwe kiriye û di nav xelkê feqîr de jiyaye û gotiye ku ez ne hikûmetê ne zewacê ne jî mulkiyetê dixwazim. Diogenes jî şagirdê Antisthenes'e û piştî demekê jê zêdetir hatiye naskirin. Diogenes jî di nav gel de digeriya û bizanetî tenazên xwe bi irf û adetên civakê dikir. Ji hinek qincik mincikan jî ji xwe re cilan çêkiriye û wan dixwe kiriye. û bi vî havî jî wan şaş û ecebma îştiye. Bi kurtasî meriv dikare bibêje ku mîna kûçikekî jiyana xwe berdewam kiriye. Ji ber vê yekê jî Yewnaniyan navê qînîkî lêkirine ku di wateya kûçikî de ye. Ev peyv di roja me de jî tê bikaranîn lêbelê wateya wê hebekî hatiye guherîn. Diogenes û şopkerên wî di wateya îroyîn de ne qînik bûn. Baweriya xwe bi dilpakiyê de anîn û prensîba wan a esasî ev yek bû. Têgeştina herî giring di têgeştina farka nirxên çewt û rastê ye û cudahiyên din jî pûç û vala ne.
Diogenes farka dinabere Yevnani u biyaniyan de jî bêwate dîtiye û li dijî derketiye. û dema ku welatê wî jê hatiye pirsîn gotiye ku ez hemwelatiyekî cîhanê me. Dema ku vê gotinê kiriye jî tenê peyvekî Yevnanî bikar aniye ku ew jî kozmopolitan e. Ji ber vê yekê jî em deyndarê Diogenes'in. Der heqê Diogenes de gelek çîrok û rîwayet hatine gotin. Lê di nav wan de herî navder ev e. Dibêjin Diogenes di kulekê ku dişbe mişkan de dijiya û rojekê Skenderê di kuloç diçe serdana wî û jê dipirse û dibêje ka daxwazekê te heye yanê na. Li ser vê pirsa Skender Diogenes jê re wiha dibêje. Belê li ber min sîneke xwe ji ber tava min bide alî ev bes e. Bêguman mebesta gotina wî mecazî bûye û xwestiyê bibêje ku mal û milkê dinyayê bêqîmet in û pêdîviya min jî bi tiştekî tune.